Heta niha piraniya wan penaberên ku di vê belemê de ya ku di navbera Îspanya û Cezayîrê bin av bûy ne diyar e ka sax in yan mirî ne. Tîmên lêgerînê berdewam in ji dûvdaçûnê. Ew belema henê vê spêdê bin av bûye piştî ku têk çûy di wê avê de. Çar kes ku ji Kobanê bûn ew jî tê de bûn. Lewma dixwazim bizanim ka ev rêye çawa ye, çima xelk di vê rê de dixwazin berê xwe bidine welatên Ewropî. Yanî em rojane karesatên li ser binavbûna belemên niqombûyên penaberan bi rêyên neyasayî bi wetînin ser ekranê dibine nûçe û sernûçe. Çima xelk ji van metirsiyên henê bêha ye? Çima heta niha nerawestiyayî ne? Ez dixwazim li ser metirsiyên wê rêyê bisekinim. Ji rojnamevan Zerdeşt Hemê dipirsim. Zerdeşt ji Fransayê digel min e. Zerdeşt tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Tu bi xwe jî wekî penaberek di heman rê de çûyî heta gehiştiye Fransayê. Destpêkê bû me bêje yanî ev rêya henê ya dikevî te di navbera Cezayir û Îspanya ew derya henê deryayekê çawa ye? Çi li wê derê te dît gava ku tu derbas bûyî? Êvar baş ji bînerên Kurdistan 24 re êvar baş Îman Xan. Ez dixwazim destpêkê behsa ew bûyera ku duh şev çêbûyî di derengiya şevê de ji bo ew ku çar welatiyên Kobanê canê xwe ji dest dan di nav deryaya di navbera welatê Cezayirê û Îspanyayê de ku bûyer duh demjimêr dûy şevê heta sûy şevê bûye ku di wê belemê de yan wê gemiyê de danzeh kes hebûne, pênc ji wan hemwelatiyên Cezayirê bûne, heftên din jî Kurd bûne. Dema ku birê dikevin di nav deryayê de gemiya wan di zinarekî de lê dikeve yan giravekî çûk de lê dikeve. Teqle dibe yan bin av dibe. Di encamê de çar welatiyên Kobanê yan koçberên Kobanê yên Rojavayê Kurdistanê canê xwe ji dest didin, dixeniqin. Sisê jî bi riya melevaniyê xwe rizgar dikin, xwe digihîne ser wê gir avê. Lê rewşa wan jî bi rastî ne baş e ji ber ku ava deryayê derbasî nav laşê wan Bi giştî çend kes di wê belemê de bûn Zerdeşt? Yanî evên ku hatine rizgarkirin çend kes in? Tê de jin û zarok hebûn? Piraniya wan genc in yan mêr in lê dema ku penaber dibînin hindekî pêlên deryayê nizm dibin, penaber wê şevê bi riya qaçaxçiyan re berê xwe didine welatê Îspanyayê. Yanî nimûne ez karim ji te re bêjim li gor jêderên ku ji min re ragihandinî duh nêzîkî 150 koçberên Rojavayê Kurdistanê û di nav de erebên Sûrî jî hebûne, berê xwe dane deryayê û berê xwe dane welatê Îspanyayê ye. Ji nav wan 100% koçberî yanî heta niha tê gotin 24 kes wenda ne. Hatine piştrastkirin ku çar welatiyên Kobanê xeniqîne, hîn çarenivîsa 20 kesa jî ne diyar e gelo ka nav deryayê de hatine xeniqandin yan gihîştine Îspanyayê. Lê ez dixwazim vegerim ser gotina te ya sereke ew rê çawa ye, çima penaber vê rê hildibêjirin, ji ber çi? Destpêkê dema ku penaber berê xwe didine wî welatî gelek zehmetiyan dikişînin, xwe digihîne welatê Lîbyayê di nav biyabana Lîbya û Cezayir de nêzîkî 15 rojan dimeşin, rastî pirsgirêka tên, rastî mofyan tên, rastî qaçaxçiyên xirab tên, heta xwe digihîne bajarê Wehranê. Wehran jî wekû parêzgehekê welatê Cezayirê ye. Li wê derê êdî qaçaxçiyên Kurd û Ereb û Cezayirî wan penaberan û koçberan îstiglal dikin, pereyên bihan ji wan distînin û bi rêya belaman wan dişînine welatê Îspanyayê. Penaber jî li wê derê neçar dibin, êdî riya vegerê jî li pêş wan zehmet dibe wek nimûne. Heta radeyekê hikûmeta welatê Cezayir jî bi wan re ne alîkar e, êdî wan riya mirinê hildibijêrin. Ku dema wê riyê hildibijêrin jî rastî van bûyeran tên nimûne. Ez dixwazim behsa van zanyariyên herî dawî yên sê rojan bikim. Ev te behsa metirsiyên wê rêya deryayî kir ku tu dibêjî hikûmeta Cezayirê jî bi awayek ji wan harîkariya wa dike heta ji welatê wan derbikevin. Ê ev qaçaxçiyên henê serê her kesî çend pareyan werdigirin bo derbaskirinê? Ev belemên ku lê siwar dibin cihê çend kesan heye çend kesan siwar dikin? Yanî tu bi xwe çûyî çawa bû? Wekû nimûne ew belemên li wê derê hindek car 17 kesan lê dikin, hindek car bîstan lê dikin, hindek car danzan lê dikin. Her qaçaxçiyek li gor xwe serederiyê digel koçberan dike. Dema ku wekû nimûne ez behsa bûyera xwe bikim, dema ku em çûne ser avê, em derbas bûn, me çavê me li wê belemê ket, me got em siwar nabin. Rabû gotin hûn ê siwar bin û neçar e hûn ê siwar bin. Tu siwar nebî tu rastî pirsgirêka bêyî. Yê pereyên te ji te herin. Tu bawer nakî gelo tê gelo vegerî nav welat, nikarî vegerî cem welat. Tu neçar dibî riya mirinê hildibijêrî. Penaber jî ketine vê rewşê bi rastî. Dema ku xwe li belemê dikin yan dimirin yan digihêne aliyê welatê Îspanyayê, Ewropa. Rewşa penaberan gelek Çend pere distînin ji her kesê? Wekû min got heta radeyek jî Her serê penaberek yan koçberekî 7000 euro distînin ji welatê Cezayirê hetanî Îspanyayê. Nimûne dema ku welatiyek jî yan ku koçberek ji Lîbya heta Cezayir tê nêzîkî 3000 euro ji wan distînin. Wate her serê yani her penaberek danze, deh, 11000 dolar yan 12000 euro dide heta dige Ewropayê. Lê pirsgirêk ne di vir de ye Îman Xan. Dema penaber hindek penaber carekê di nav biyabana Cezayir û Lîbyayê de wenda dibin, hindek car rastî mofyan tên, teşlîh dibin. Di heman demê de li welatê Cezayirê jî piraniya qaçaxçiyan li wê derê em dikarin bêjin koçberan îstiglal dikin. Koçber dema ku hikûmet wan jî digire, yani pêwîst e hikûmet wan bêje ku hûn koçber in yan penaber in û cî ji wan re bibine. Çikê wan davêje welatekî navê xwe nêcir e. Tamam. Gava digehin gava digehin sinirên deryayên Îspanyayê polîsên deryayên wî welatî çawa tevgerê digel penabera dikin? Gava gehiştin kenarên deryayên wî welatî çawa pêşwaziyê li wa dikin? Dema ku ji welatê Cezayirê koçber derdikevin, nimûne hindek car belem di nav avê de wan de jî dibin. Berî du mehan belemek wan de bû heta nav çarenivîsa koçberan ne diyar e. Ez dixwazim werim ser pirsa te, dema ku digine welatê Îspanyayê bûbû. Belê rojnamevan Zerdeşt Hemê li ser wê belema bin avbûyî ya Evroke li di navbera welatê Cezayir û Îspanya niqom bûyî ku gelek ji wan xelkê Kobanê bûn tê de çarenivîsa gelekan ne diyar e ji wan tenê sê çar kes rizgar bûne gelek spas bû kak Zerdeşt Hemê weke rojnamevan ji Fransayê zanyarî li ser bûyerê bi giştî û herwiha li ser çîroka xwe jî dan.